Nexweşxana me wek hûn dibînin ana dengê çerxê tê, dengê bêra tê yanî termîmê de ye, siyanê de ye. Taban bi cihûdin zatî ji rêveberiya xweser îdarê baş mijarek baş xesisan ji vê meşfê re. Îca dem çêbû icraatên hinek sekinîn hinek dest pê kirine. Dîs jî tiştê me heye. Tebeqî heye, renîn heye, suwar şuaî hene, mexbera me piçûçik e, dermanê me yê mexberê gelkî tune ne. Dîsî jî em tiştê îshafî dişixulin. Emeliyatê me jî rûpela me yê Facebook heye, belkî em gelkî wilo ser ragihandinê dernaxin, do Fetih Cimcimê bişixulîne, pêr tesbît feqerat em bişixulîne, berî wê Telq Narî bi Cimcimê bişixulîne, berî wê Ta'an Sikîn em bişixulîne. Ji xeyrî emeliyatê îshafî, merara û zayidê û fitûq û tiştê irbar din. Ji xeyrî wê jî cihazê me yê tenzîr betin heye, merara tenzîrî em şixulîn do xortê me yê cîraha di fitiq di riya tenzîrê şixulîn, zayde di riya tenzîrê em dişixulin. Yanî tîmek me baş heye hezkiriyê vî welatî ne, hezkiriyê vê meşfê ne û karibe Em tiştekî ji vî miletî re bikin yanî. Bi rastî xizmeta tenduristiyê li derve gelkî buha ye. Meşfê me xas gelkî buha bûye. Îja em piçkî em jî alîkariyê bi vî miletî re bikin yanî. Bi rastî meşfe bi kurdî dibê şimikê heya ku mikê siyanê jêr divê. E. Dîsî jî em kurd in gotina me heye nû çavê li derya xwelî li ser ya. Tu li benda siyanê bi û hinek şamê ye û hinek ji vir zehmet e gilkî yanî. Fe tiştê me yê heye wek zimanê ere elcûd min lilmewcûd me dest pê kirî em dişuxulin. Tişkî me xerabe min datînin alîkê em li alîkî di tumam dikin yanî belkî ana qismê me yê razanê ê ciraha tenê bi kar tênê yanî nexweşin dê em nikaribin. Meselen textê me hindik in. Em ne wek berê, meselen berê meşfê 220 text bûn ana bi gişî 120 text in. Yanî ev jî mijarek e. Û dîsî jî em hezkiriyê vî welatî nin. Ne ez tenê û tîmik mezin ji karmendê me em vê meşfê bi kar tînin. Ana tebeqî ye, renîn e, eşea besît e, meselen qismê ciraha ye, qismê nîsaî ye, ê etfal e. Ê daxiliyê yê ev eqsam yanî taban ne wek berê standa mezin e ruba taqa entacî mero dibêje û ez lêborînê jî ji guhdarê te ji temaşevanê te ni zimanê min î kurdî qels ji ber 50 salî behsiya nehişt em zimanê ca xwe biştexilin. Bi rastî ev meşfe a vî gelî ye û xizmet vî miletî dike. Em hêvîdar in Ge ew jî fêm bikin gava em ji nexweş kir bê ev tişt li cem me tune yê aciz dibin. Ev tişt tune yê ji ber belkî li me ji fêşa me jî tune be. Ev tişt tune yê ji ber imkaniyatê me jî mehdûd in. Meselen cîhazê me yê mexberê biçûk e. Demewiyat gelek tune in, kîmawiyat tune in nexweş aciz dibin. Qurban welleh ev derfeta me ev e yanî. Zêdî wilo mero nikar. Meselen taqa me yê emeliyata mehdûd e, karmend mehdûd in û hin bi hin em zêde dikin jî.